ber ku ew aşiq e ji can natirse, aşiq ji zincîr û zindan natirse, dilê aşiq weke gurê birçî ye, ku ew ji heyheya şivan natirse. Baba Tahirê Üryan di sala 938 de li Rojhilatê Kurdistanê ji dayîk bûye. Navê wî yê Ewilî Tahir e. Ji ber ku li Rojhilatê Kurdistanê bajarê Hemedanê bûye, wek Baba Tahirê Hemedanî jî hatiye naskirin. Ji eşîra Baba Şahê Qelenderî bûye. Di medreseyên Hemedanê de perwerde dîtiye. Baba Tahirê Üryan seydayekî tarîqata Ehlî Heq bûye, ku ev felsefe bawerî bi heft rengê Xwedê tîne. Ji ber ku mezin û alimê terîqetê bûye, navê Baba lêkirine. Ev astekî meznahiya pîriyê ye û helbestên wî di nav yarsaniyan de ango Ehlî Heq de wek beyt, srûd hatine xwendin. Şairên wekî Melayê Cizîrî, Ahmedê Xanî, Feqiyê Teyran û wekî Ömer Hayyam, Mewlana Celaleddînê Rûmî, Yunus Emre, Ahmed Yadevî ji Baba Tahirê Üryan peyxam girtine. Baba Tahir wek şairê Kurd yê yekemîn tê zanîn ku helbestên wî gihîştine roja me. Ew xîmekî xurt, bingeheke qewîn, kokeke neriz ê wêjeya Kurd e. Baba Tahirê Üryan an jî Hemedanî piştî ku bi sedan çarîn du beyt û xezel wek mîrat ji wêjeya Kurd re dihêle, di sala 1010 de diçe ser dilovaniya xwe.